Belê her tim destpêkê ez dixwazim vê gotinê dicarkî dubare bikim, Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev bihame li ba Xwedê. Xwedê qijikên xwe ji bîr nake û ez qijikekî tev bihame li ba Xwedê. Belê niha em derbas babeta xwe em bibin. Wek xwe bi tu şêrîn e. Wek xwe bi tu şêrîn e ji ber ku Em her kes ji me berpirsyariya jiyana xwe ne. Ji ber vê yekê tê xwestin ku em xwe nas bikin û em bizanibin û û ku em kida diçin. Û em bizanibin jî ku dozê Xwedê li ser jiyana me çi ye û Xwedê çi ji me dixwaze û di wê dozê de jî berdewam bike hetanî ku tu digînê wê armancê yê ku Xwedê ji te dixwaze ku tu ava bike li ser rûyê vî erdî berî ku tu hilkişê ezmên. Belê, pir caran pir caran em xebat dikin, cehd dikin ku em bizanibin kesên em jê hez dikin ji çi hez dikin de ku em daxwazên wan bi cih bînin. Lê mixobin di eynî demê de jî em nefsê xwe ji bîr dikin û em dibin wek xelk ji me dixwaze. Yanê pir caran em cehd dikin, xebat dikin, em sekin ku xelk ji çi hez dike em wî tiştî bikin ku tenê em wano ji xwe razîkirin bidin. Û di eynî demê de jî em xwe bîr dikin, nefsê xwe bîr dikin, canê xwe bîr dikin, em bîr dikin ku dozê Xwedê li ser jiyanê me çi ye. Û dawiyê jî em wek wano dibin. Xêr e dawî em wek wano dibin ji ber ku em cehd dikin, xebat dikin ku em xwe wek wano bikin. Lê û. Dawî em wek wano dibin ji ber ku em wek wano, em wek wan difikirin, em wek wano dimeşin. Lê me xwe bîr kir ku em li gor ku Xwedê dixwaze em wek wano bin, em wano bimeşin. Yanê wek xwe bi tu şêrîn e. Belê. Eger em Pawlos, Pawlos pêxember got çi? Pawlos pêxember got, Eger min hê bixwesta ku ez mirovan dilxweş bikim, Ez ne dibîm xulamê Mesîh. Yanî em konin vê eyetê bi rêkek din jî xeber din. Yanî dibe eger min bixwesta ku ez mirovan razî bikim, ez ne dibîm xizmetkarê Mesîh. Yanî ev eyet ji me re zelal dike ku divê em li pê xwestekê Xwedê tenê herin, ne li pê xwestekê xelkê. Ji ber ku nemûne li ser vê yekê yanê ez nemûnokê bidim em bibên îro tu li ser korî xwe yê tu dixebitê û îro mamostî te yo serekî korî te ûste werê bi te re bêje îro li bo me kor heye em kê çend kot Ya çend saet zêde her û bixebitin, ji ber ku şixul ji me tê xwestin. Û di eynî demê de jî qeşeyî te ê dêrê telefîn te bike an bi te re deyn bike, bi te re bibe, îro jî gerek tu xwe hazir bike, amade bike ku tu li dêrê şahadiyê xwe bidê ku Xwedê çi di jiyana te de çêkir. Belê. Yanê di vir de tê xuyakirin pir kes hene yanê ji wana ye ku heger qeşe dibe, eger xoce dibe, eger şêx dibe, kî dibe bila bibe ji wana ye ku demê hewna deyn dikin ku gerek mero tavilê di ci de gotinê wana bigire. Ev tişt ne di ci de ye. Belê, lê em kanin guhdarî wana bikin, em kanin gotinê wana pê bifikirin, lê eger ku di eynî wê demê de jî Xwedê wê xwestekê ji me re dixwaze me re pê robe, me re pê robe. Belê, yanê ez. Xêr vê gotinê dikim ji ber ku pir kes hene min min dîtin û min bihîstin çûn şahadiyê xwe dan kes hineko vê re got şahadiyê xwe bide vîdokî çêke û şahadiyê xwe bide ku Xwedê çi di jiyanê te de çêkiriye hineko ku derkeve ser televîzyon hineko ku here li dêrê Şahadiyê xwe bide. Yanî hevo bi kesan re derbas bîn, bi kesan re vê tiştina çêbîn. Wê kesna jî gotinê wana bihîstin û ji wana ye ku Xwedê di wê demê de, di wê saetê de, di wê kotê de jê dixwaze ku bi wî karî rabe. Û dîv re jî serî wana hêşî, dîv re jî. Derd li ser wan hatin. Xêr derd li ser wan hatin ji ber ku di demê ku wê govna avêtine ne di demê Xwedê de bî. Belê, rast e ku Xwedê ji me dixwaze em şahidiyê bikin, em ku tiştê ku di jiyanê me de jî çêkiriye em şahidiyê bikin de ku mirovên der dûra me bizanibin ku Xwedan xweş e, Xwedan jîndar e û karî Xwedê bibînin. Lê ji bîr meke Xwedê dibêje dibê her tişt demê wê heye. Demê baranê heye, demê payîzê heye, demê havînê heye. Her tişt demê wê heye. Îcar demê ku tu jî bi wî karî radibê mo mo gelo wê çanê Xwedê tu emir kirî tu pê radibê bi wî karî lê ku tu ji bo tu filanî û bêvanî ji xwe razîkirin bidê ji te neqehirin tu bi wî karî radibê. Û paşê tê Xwedê lûme bike xêr vê derdo serî min çêbî, xêr vê tişto hat serî min. Lê tu ji xwe pirs nake ku demê te wê gavo avêtiye hew govê te li gor demê Xwedê bî, li gor wextê Xwedê bî an na? Derdikeve bersîv ku ne li gor wextê Xwedê bî ji ber wê yekê Hew serî te weno hêşî. Yanê ez bi xwe ne dijî vê yekê me. Yanê bi xwe ji me tê xwestin em şahidiyê xwe bidin. Lê divê ku em zanibin wê govê em dovên ku Xwedê ji me dixwazê, lê em pê gotinê filonî û bêvonî em darin em wê govê dovên. Îcar ji niha pê do her govê ku tu dovê seke ku hev gov, hev gotinê ku tu dibîsê ji xelkê, hev gotin ku li gor daxwaziyê Xwedê ne û ne li gor daxwaziyê Xwedê ye, dûvro wê yekê pê bimeşe. Ji ber ku heger daxwaziyê Xwedê bê, Xwedê wê te biparizîne û hewê bi te re berdewam bike. Em dibînin di pirtûka pêrûz de demê ku pêxember yan şagirt wê bi kor re bibin, her tim ku berî bi kor re bibin, tijî dibîn bi giyanî pêrûz, tijî dibîn bi rihî Xwedê û dîv re bi korî re dibîn. Belê, îcar yanî di vir de xuya dike, demê hewna tijî dibin, îcar bi xwestekê Xwedê re dibin wî karî dikin. Belê, îcar ji niha pê de Xwedê tenê razîkirin bide, ne xelkê. Ji ber ku her yek ji me berpirsiyariyê jiyanê xwe ye. Û dawiyê filan û bêvan ber te hesê bi nade. Dawiyê tu tenê tikê hesê bidê li ser kirinê te kirine. Li ser tiştî ku tu pê rabiyê dawiyê tikê wî hesabî bidê. Di Romahî, Romahî deriya beşa 14 û jimara 12 dibê çi? Dibê îcar her yek ji me wê li ser xwe hesê bidê Xwedê. Yanê îcar her yek ji me wê li ser kirinên xwe hesê bidê Xwedê. Îcar ji niha pê de bila ev yek di balê te de bê, ne qeşeyî te, ne xocayî te, ne şêxî te, ne kesên din wê hesê ber te ve bidin. Hevna gî alîkariyê te re dikin, hevna gî xizmetkar in, bi te re hare dikin, gotinê Xwedê digihînin te. Lê dawiyê li te dimînê ku tu sekê wê gotinê tu dibîsê ku niha dem e ku tu pê rabê an na. Belê, û dîv ro heger dem bê bi wî karî ro be, heger ne demê wî bê pê ro mebe û kesî ji xwe razîkirin mede. Li ser hesabî Xwedê. Tenê Xwedê razîkirin bide ji ber ku her tim Xwedê hewo li kêlekê te dimîne. Di taliyê de dibe, di di şêrînohiyê de dibe, di tengahiyê de dibe, di ferliqiyê de dibe. Dawiyê her tim Xwedê hewo li kêlek te dimîne. Îcar ji niha û pê de her tim xwe bi Xwedê tenê ve girêde. Ne bi mirovan û ne bi kesan. Belê ji ber ku hewa dilsoz e û rastî parêz e ku her tim te biparêzîne, her tim li kêlek te biskine. Xudan bi Yeşû re got, Ku ez te ne dihêlim û ne te berdidim. Xudan îro hew li kêlek te ye, îcar wek xwe bi tu şêrîn e.